Ev cara didiye yê Encûmena Xwecihî ya bajarê Dirbêsiyê, Encûmena Pakrewan Ciwan Gurba êrîşî tundî û tevgerên terorîstî dibe, kes nê rûgirtî ne, ti kes vê bûyera hanê ser wan nizane, vê cara dawîn saet sê kêm deh deqê şevê deriyê ji qupla derî şikenandibûn, qumbelatî sewtê xistibûn li qûba encûmenê, ev qumbela hanê piştî teqîna wê. Dengekî pir bi hêz çêkir. Xelkê derdorê ê ku dîtibûn, dîtin sê kes rûgirtî reviyane û hatin hindir vê mekteba encûmenê ku zererê pir mezin çêbûn, camê şikestibûn, asasê şikestibûn, gelek tadeyî û zehmetî di hindir mekteba encûmenê çêbûne. Heta niha em nizanin kî van kara radibe, bes tenê em fêm dikin ku nav bûyerê wanî nikarin ji ezmê me kêm bikin û bêtir me gurtir dikin û bêtir dengê me xurtir dikin û em ê timîn berdewam bin li ser doza xwe û ev diyaloga kurdî-kurdî jî nikarin bisekinînin ji ber yek ji mebestê wan diyaloga kurdî-kurdî bisekine û bibe astengî li ber wê. Bi rastî ême em ê berdewam bin di karê xwe de û.